Demên baş xwendekarê me hêja û delal, ez mamosta Cemîla Bora me, mamosteyê branşê bîrkarî refê çar. Îro beşê me yê çar ku weke em zanin em hevdu re fêrî beşê fêrî hevdanê bûbûn û rêbazê hevdanê û şêwazê hevdanê bê çawa me encam bi hevdu re di hevdanê de didît. Li vê dê îro mijara me ya nû, wana me ya nû li ser parvekirinê ye. Em ê bi hevdu re fêr bin bê çawa em parvekirinê bi kar tênin û em encama parvekirinê dibînin. Destpêkê dema em dibêjin parvekirin. Parvekirinê em çi jê digirin? Em em parvekirin çi ye? Dema wekî em bêjin selikek hêk li cem me heye, sê hêk tê de ye, em kes sê kesa em belav bikin. Ev belavkirina encama belavkirinê em jê re dibêjin encama parvekirinê. Li vê dê parvekirin bi vî awayî em nas dikin. Li vê dê dema ku em werin parvekirinê em encamê bibînin, bi du rêbaza em karin bibînin. Destpêkê dema ku du hijmar li cem me hebin, em werin parvekirina xwe bi kar bînin, em karin hijmarê xwe li rex hev bibînin, de binivîsin û em encamê jî tê de bibînin. Wekî em bêjin mînak. Dema em werin bêjin 21 parvekirinî sisiya. Li cem me ji xwe wekî em dizanin hijmara heft didê me encama. Li vê dê ji hijmara 21 re em dibêjin parvebûyî, ji hijmara sêya re em dibêjin parveker. Li vê dê ji xwe wekî em dizanin ev nakê hêmaya parvekirinê ye û li vê dê jî ji xwe encam daye me. Li vê dê em dibêjin ev şêwaz ev li vê dê em vî rêbazî bi awayê hijmar li rex hevdu me nivîsîne û me encama xwe ya parvekirinê me dîtiye. Li vê dê em karin li vê vê parvekirinê em bi awayekî dîtirê jî em bibînin bi şêwazekî dîtirê. Em karin hêmaya xwe ya parvekirinê bi vî awayê nîşan bikin. Bi vî awayî hêmaya parvekirinê şêwazê me yê dua de bi vî awayî tê çêkirin û li vê dê hejmara xwe ya 21 parvebûyî em li bin xêzika xwe em nîşan dikin û li vir parveker jî em nîşan dikin û em tên em parvekirina xwe bi kar tênin û em encamê jî dibînin. Dema em tên em parvekirina xwe em parve dikin em parvebûyî li parvekir em Dikin û em encamê dibînin, em encamê lê jor dinivîsin. Li vê dê encam bi vî awayî jî tê nivîsandin. Li vê dê weke em dibînin ev hêmaya parve parve parvekirinê ye. Li vê dê li cem me ev parvebûyî. Li cem me hejmara 21 parve kir. Bi vî awayî em karin bi her du şêwaza em encama parvekirinê bibînin. Wekî em dibînin bi awayê hijmar li rex hevdu em karin bi kar bênin û an jî bi awayê ku em xêzika xwe ya parvekirinê bi vî awayî nîşan dikin û em parvebûyî û parvekir jî li ser nîşan dikin û em encama xwe bi kar tênin. Li vê dê dema em me nas kir bê çawa parvekirin bi kar tê û çawa em hijmarê xwe em parve dikin, parvebûyê em li parvekir em nîşa parve dikin, parvekirinê em bi kar tênin û çawa jî em encamê dibînin û em nîşan dikin. Li vê dê li cem me taybetmendiyên parvekirinê hene. Li vê dê taybetmendiyên parvekirinê dibêjê parvekirina çi hejmarê li çi li hejmara li hejmarekê yanî dema ku hejmarek li cem me bê li heman hejmarê em parve dikin li cem me encam hejmara yek didê me. Wekî dema em tên dibêjin mînak. Dema em bêjin sih û pênc em parvekirinê heman hejmarê bikin. Wê encam hejmara yek bidê me. Bi vî awayî çi hejmarê li parvekirinê heman hejmarê em dikin, li vê dê hejmara yek didê me. Li vê dê taybetmendiya me ya dua dibêjê parvekir parve parvekirina çi hejmarê lê hejmara yek heman hejmarê dîsa didê me. Mînak weke em bêjin sê û pênc parvekirinî hejmara yek heman hejmarê jî didê me. Vî awayî çi hejmarî em parvekirinî hejmara yek bikin heman hejmarê didê me. De taybetmendiya me ya sisê dibêje parvekirina hijmara sifir lê çi hijmarê hijmara sifir didê me. Wekî mînak em bêjin sifir parvekirinî 21ê li cem me sifir didê me. Em sifir parvekirinî çi hijmarê bikin li cem me encam sifir didê. Li vê dê parvekirin li hijmara sifir nayê kirin. Ti carî jî mînak weke em bêjin dema em bêjin 25 parvekirinî hijmara sifir nabê. Li vê dê ev bi vî awayî parvekirin nabê. Hijmarekên parvekirinî sifir bikin nabe. Li vê dê em karin mînakran jî bibin pevdore û em parvekirina xwe bikar bînin û em ê çawa jî encamê bibînin. Li vê dê ji xwe li cem me destpêkê hijmara sê hijmar hene, hijmareke sê pêpilka, li cem me me parveyê hijmara hijmarekê kiriye yek pêpilka. Ka em bi hevdû re rêbazê parvekirina xwe bibînin û em ê çawa parvekirina xwe em ê bikar bînin. Li vê dê destpêkê em ê ên em ê bêjin sê parvekirinî hijmara sê yek e. Em ê encamê li jor nivîsin û em ê ên em ê hevdan bikin. Li vê dê em ê hijmara yek hevdanî sêya bikin. Sê didê me em ê ên derxistinê bi kar ênin sê mê derxistinî sê kin sifir didê me. Em ê çawa kin hakê em ê hijmara xwe ya nih daxin. Li vê dê nih. Nih dîsa em ê parvekirinî hijmara sê kin li vê dê sê didê me. Em ê ên dîsa em ê hevdan kin sê hevdanî sê nih. Û em ê derxistina xwe bi kar ênin. Li vê dê nih derxistinî nih sifir e. Em ê şeşê daxin. Şeş li cem me dema me daxist me parvekirinî hijmara sê kir li cem me di do dê me em ê ên dîsa hevdan kin di do hevdanî sisê şeş di dê me û em ê derxistina xwe bi kar ênin şeş derxistinî şeş sifir e. Bi vî awayî me parvekirina xwe me bi kar anî û me encam jî dît. Li vê dê dema em werin sehkolînekê ji hijmara xwe re çêkin ji bo em zanibin bê encam li cem me rast e yan jî na. Em ê ên, em ê encamê, em ê hevdanî parveker em ê kin, em ê wê li cem me parvebûyî derkeve. Mînak weke li cem me. Li cem me dema em werin encamê em hevdanî parveker bikin wê li cem me parvebûyî encamê wê bidê me. Ka em werin mînaka xwe ya dîtirê, mînaka me ya dîtirê hijmareke çar pêpilk li cem me ya 8642 çar pêpilk li cem me ya em ê parvekirinî hijmarekê kin hijmara me yek pêpilk e. Li vê dê dema em werin destpêkê ji xwe wekî em hevdû re fêr bûn, hijmara heşt em ê parvekirinî hijmara didok in. Li cem me çar didê me. Em ê encamê li jor nivîsin û em ê ên encama xwe hevdanî parveker kin. Li vê dê em ê bêjin çar hevdanî dido heşt. Em ê derxistinê bi kar ênin li cem me sifir da me. Em ê şeşê daxin. Şeş parvekirinî hijmara dido li cem me sisê ye em ê ên hevdan kin. Li cem me dema me hevdan kir şeş da me. Em ê dîsa ên derxistinê bi kar ênin sifir da me. Li vê dê em ê çarê daxin. Çar parvekirinî hijmara dido dido. Em ê ên hevdan kin dido hevdanî dido çar. Derxistinê me bi kar anî sifir da me. Li vê dê li cem me hijmara di do me ya, hijmara di do me dîsa daxist. Li vê dê me parve kir, me do parvekirinî hijmara di do kir, yek da me, me hat me hevdana xwe bi kar anî, dîsa di do da me, me derxistin bi kar anî, encam sifir da me. Wekî em dibînin rêbaz nayê guhertin, dema ku sê pêpilk bê an jî çar pêpilk bê an jî pênc pêpilk li cem hebe, em werin parvekirina xwe bi kar bihênin, ji xwe rêbaz û şêwazê wê yê parvekirinê nayê guhertin. Em bi vî awayî hêmaya parvekirinê çêdikin û em parvebûyî nîşan dikin, parvekir jî li cihê wê nîşan dikin, wekî em dibînin em li encamê jî lê jor em dinivîsin. Û dema ku em tên bi hevdana encamê bi parveker re em dikin, em derxistinê. Em encamê li bin hejmara ku me parve kiriye em dinivîsin û em derxistinê jî bi kar tênin. Bi vî awayî çi hejmar li cem me hebe em bi vî awayî û bi vî şêwazê em parvekirina xwe bi kar tênin û şêwazê me nayê guhertin. Wekî nihake jî em ê bi hevdora fêrî tişt nedîtirê bin, mînakê xwe em ê mînak nedî jî nivîsin û em ê çareser kin. Xwendekarê me hêja û delal li vê dê ji xwe weke em dibînin me çend mînak jî nivîsîne û em ê bi hevdora jî çareser kin. Em dibînin mînaka me ya destpêkê 4207 em ê parvekirinî hijmara heft kin. Li vê dê em ê bi hevdora parvekirina xwe bi kar ênin û em ê encamê jî bînin. Destpêkê dema em werin ji xwe wekî em hevdora fêr bûbûn bê çawa em parvekirinê bi kar tênin, destpêkê em ê dest hijmara destpêkê kin hijmara çar. Ka em bêjin çar parvekirinî hijmara heft. Ev hijmara çar parvekirinî hijmara heft dibe gelo wele na? Ji xwe parvekirinî hijmara heft nabe. Li vê dê em karin hijmareka hijmara sifir em sifrekê li jor binivîsin li vê dê û em di hijmara bi hevdu re bibin û em parvekirinî hijmara heft bikin. Ji xwe dema ku me sifir me nivîsî ev hijmara henîkê ya sifir li aliyê çapa çapa encamê dimênê li vê dê ti bandora sifirê jî lê encamê namênê. Em karin werin bêjin li vê dê dema ku me sifir li vê dê nivîsî em ê 42 jî em ê pê re bin em ê 42 a parvekirinî hijmara heft kin. Dema em werin bêjin 42 parvekirinî hijmara heft li cem me ji xwe şeş didê me. Em ê ên parvekirina em ê hevdana xwe bi kar ênin. Em ê bêjin şeş hevdanî heft li cem me 42 didê me. Li vê dê wekî em hevdu re fêr bûne em ê derxistina xwe bi kar ênin. Di do derxistinî di do sifir, çar derxistinî çar jî sifir e. Li vê dê em ê sifirê daxin. Dema ku me sifir daxist ji xwe naye parvekirinî hejmara heft nabe, em ê sifrekê li jor zêde kin nivîsin û em ê ê hejmara xwe ya heft jî daxin. Li vê dê em ê bêjin vê dê li cem me em karin werin em hevdana xwe jî em bi kar bênin. Dema li vê dê em werin hevdanê jî bi kar bênin sifir hevdanî heft li cem me ji xwe sifir didê me. Dema ku em werin derxistinê jî bikin ji xwe sifir didê me. Li vê dê em karin berdewam kin li vê dê parvekirina xwe û em heftê jî daxin. Dema em werin bêjin heft parvekirinê hejmara heft Hejmara yek didê me, yek hevdanî heft, heft didê me. Û em ê derxistina xwe bi kar ênin, li vê dê encam sifir da me ya derxistinê. Ji xwe wekî em dibînin vê dê ti bandora sifirê li encamê nîne ya destpêkê ji ber ku li aliyê çopê hatiye nivîsandin. Encamê li cem me 601 daye me. Ka em werin mînaka xwe ya dîtirê û em bi kar bênin. Li vê dê dema ku sed li cem me heye em parvekirinî hijmara pênc dikin. Ji xwe em werin destpêkê em hijmar hijmar em di parvekirinê de dest pê dikin. Em werin hijmara destpêkê bibin em bêjin hijmara yek parvekirinî pênc nabe. Em ê di hijmara bi hevdu re bibin. Li vê dê ji xwe me got li vê dê weke rêbazê me yê çûyî û em bi hevdu re me dît dema ku me hijmarek parvekirina wênakê nebû me di hijmar birin li vê dê me sifrek zêde kir. Li vê dê ji xwe em karin werin dîsa hevdana xwe bi kar bênin li vê dê em ê bêjin di parvekirinê hijmara pênc di do didê me do hevdanê pênc deh didê me. Em ê derxistina xwe bi kar ênin. Li vê dê ji xwe em bi hevdu re berîn hekê ji vî şêwazî em fêr bûn. Dema sifir bi tenê ma û me daxist, li vê dê em vê sifirê diderxine jor. Wekî em dibînin encam li cem me 20 da me. 20 da ji xwe wekî dibê li vê dê encama parvekirina sedî, parvekirinê hejmara pênc e. Wekî dema em werin sehkolînekê jêr çêkin, dema em bibînin di ji bonî em bibînin ka encama me rast e yan jî şaş e, em karin li vê dê encamê hevdanê parveker bikin, em bêjin 20 hevdanê pênca li cem me sed didê me parvebûyî encam didê me dema ku sed da me li vê dê encama me rast e. Li vê dê em ê mînak nedî li cem me hene, hijmar li cem me hene, me parvekirinî hijmara dih kirine, an jî sed kiriye an jî hezar kiriye. Ka dema ku hijmar li cem me hebin û em parvekirinî ve hijmarê bi sifra re bikin, em ê bi çi şêwazî û bi çi rêbazî em ê encamê bînin. Bi awayekî hesan. Li vê dê weke em dibînin mînaka destpêkê li cem me 260 parvekirinê hejmara deha li vê dê sifir bi sifir re diçê. Wekî em dibînin 260 li cem me ye me parvekirinê hejmara deh kiriye sifir bi sifir re diçê encam li cem me 26 e. Mînaka me pey re dîsa bi heman şêwazî ye li vê dê 3200 me parvekirinê hejmara sedî kiriye li vê dê sifir ji xwe bi sifir re diçê û dîsa sifir bi sifir re diçê encam li cem me dema ku sifir bi sifir re diçin li cem me encam wekî berî niha taybetmendiya de em fêr bûbûn bê dema ku çi hejmarê Çi hijmarî parvekirinî hijmara yek dibe heman hijmarê didê me. Li vê dê sih û do parvekirinî hijmara yek li cem me sih û di do jî dîse didê me. Li vê dê mînaka me ya dawî li cem me 63000 parvekirinî hezar ye. Em ê çawa encama xwe bi hevdu re bînin? Wekî em dibînin sifir bi sifir re diçê, sifir jî bi sifir re dîsa diçê û li vê dê jî sifir bi sifir re diçê. Em ê ên parvekirina xwe me bi kar anî, li cem me encam 63 didê me. Bi vî awayî dema ku di parveker û parvebûyî de sifir hebin, sifir bi sifir re diçê û encamê nûka Em ê li cem me hijmar piçûçik dibe, parvekirina xwe wê bi awayekî hesan em bi kar tênin. Li vê dê xwendekarî me yê hêja û delal, li vê dê em têne dawiya waneya xwe ya parvekirinê, şêwazê parvekirinê û bi çi awayî em parvekirina xwe bi kar tênin. Li vê dê çend mînak hene di hindarî de, çend pirs hene em ê bi hevdu re çareser bikin û em ê encamê jî bînin. Hindariya me di rûpela. 48 de ye, pirsa yekê li cem me çend mînak hene û em ê pevdû re encamê bînin. Destpêkê li cem me 31000 parvekirinî hije hezarî. Em ê çawa em ê parvekirina va her du hejmara bînin. Ji xwe wekê berî niha em fêr bûbûn dema ku hejmarek li cem me sifir tê de hebin û parvekirinî hejmareke din dibê ku dîsa fi sifir tê de hene, em dibêjin sifir bi sifir re diçê, dîsa sifir bi sifir re diçê. Dîsa sifir bi sifir re diçe, li cem me hejmar piçûk dibe û parvekirina wênakê hesan dibe. Di vê dê dema ku sifir me bi sifira re birin, sih û yek me parvekirinê yekê bikin, li cem me sih û yek didê me. Ji xwe weke taybetmendiya de jî li vê dê mînaka me ya didowa me got dema ku çi hejmar bê parvekirinê heman hejmarê dibe, hejmara yek didê me. Wekî em dibînin li cem me 17 parvekirinî 17 ye yanî hejmareka parvekirinî heman hejmarê bûye li cem me weke em hevdora li cem me taybetmendiya de heye bi ev şêwaz hejmara yek e. Li vê dê dema ku em bêjin mînaka me ya sisê ye sih li cem me ye em parvekirinî hejmarekê dikin. Ji xwe ev jî rêbazekî me yê taybetmendiya de ye hejmarek me parvekirinî hejmara yek kiriye heman hejmarê didê me. Li vê dê ji xwe wekî em dibînin, li vê dê dema ku mînak li cem me hebe, sifir parvekirinê 50 li cem me hebe, yanî sifir dema em parvekirinê çi encamê bikin, çi hijmarê bikin, li cem me encam sifir e. Li vê dê mînaka me ya dawî 16400 parvekirinî hezar ye. Li vê dê ji xwe weke em bi hevdu re fêr bûbûn, sifir bi sifir re çû, sifir dîsa bi sifir re çû. Li vê dê li cem me encam dimîne 1604. Xwendekarî me hêja û delal bi çareserkirina vê pirsa hindarî ji xwe çi weke em zanin çend pirs mane hûn jî weke karê malê hûn karin bi hevdu re çareser bikin û em têne dawiya waneya xwe heta waneyeke din hûn bimêne kêf û xweşiyê de.